Ev grupên oposyona Sûriyeyên ser bi Tirkiye ve li navçeyên Bakur û Rojavayê Sûriyê xwe amade dikin û li benda biryara hikûmeta Tirkiye ne da ku êrîş bikin ser navçeyên di destê Hêzên Kurdî de li Minbij û Til Rifetê. نحن كجيش وطني وكفيلق ثالث بالخصوص وەک ئارتەشا نیشتیمانî bi taybet feyleqa sê em amade ne şer dest pê bikin û gundên dagîrkirî ji pekekê peyedê rijêm û alîgirên wê bistînin. Em soz didin xweş ku birayên xwe yên koçkirî ku di demek nêzik de ew ê vegerin gundên xwe. المهجرين إن شاء الله بالعودة القريبة إلى قراهم. Demeke Tirkiye gefînî êrîşa bo ser Rojavayê Kurdistanê û navçeyên diniyên rêveberiya xweser dike û dibêje ew ê bi kurahiya 30 kîlometran wan navçeyên sînorî kontrol bikin lê heta niha ne Rûsya û ne jî Amerîkayê li gel wê yekê ne. Hevdem li gel van gefên Tirkiye rêveberiya xweser rewşa awarte ragihandiye û hêzeke zêde ya hikûmeta Sûriyê bi hevahengî li gel hêzên Sûriya Demokratîk gehiştiye Rojavayê Kurdistan û navçeyên diniyên rêveberiya xweser ji bo rûbirûbûna her êrîşeke Tirkiye bo ser wan navçeyan. بالنسبة المحاور Em ê ji tewerê şaxê zeytûnê ve dest pê bikin ta min bicê weke gera yekem. Her wiha em ê li benda gera duyem jî bin heta biryar bêdan. Ji 2016 ve Tirkiye bi 4 operasyonan êrişên xwe li nava axa Sûriyê pêk anîne. Bi alîkariya grupên oposyona Sûriyê. Du ji wan li ser Rojavayê Kurdistanê bûn. Tê de bajarên Efrîn, Girêspî û Serêkaniyê dagîr kirin. Hemed İbrahîm, Rûdew.